گروپەکە چەکدار لە عەفرینێ گەفا سەربڕینە وڵاتیەکی کورد دکە ئەگەر مالباتاوی قوربانی ئانکۆ پەرەیان نەدە وێ گروپێ. دێگرتە ڤیدیۆیەکێدا چەکدارێکی ڕوونەخوماندی یە گروپا بناوێ ئەحفاد ڕەسوول کۆ یەک ji گروپên çekdar yên li Efrînê dimîne û gundê بعدên lê anko بعدêne yê navçeya mabata kontrol dike. Kêrê datîne ser Sukra welatiyê Kurd yê bi navê Ghessan Hesen Fewzî û daxwaza 10 milyon lîreyên Sûriyê li malbata wî dike li jêr gefa serbirînê eger wan pereyan nedin. Ghessan bixwe xelkê gundê بعدênê yê navçeya Mobata yê Efrînê ye ji dayîkbûyê 1975 û bavê 3 zarokan e û bi behaneya girêdana Ghessan bi peyedê ve wan çekdaran ewrevand û molet ta dawiya Êlûnê daye malbata wî eger 10 milyonan li jêr gefa serbirînê nede. Li gorî agahiyan ku dema grupa Ehfad Resûl êrişî mala Ghessan kir û ew girtin 3 milyon lêreyên Sûriyê û zêr û kelûpelên navdukana wî ya parçeyên otomobîlan jê birin. Malbata Ghessan ji aliyê xwe ve gilî li cem serkirdayetiya wê grupê kiriye herwiha li cem artêşa Tirkiye û taneha tu bersiv derbarî çarenivîsa Ghessan wernegirtine. Bûyerên standina pereyan wekû merc ji bo serbestberdanê herwiha wekû merc ji bo vegera mal û milkan yan ji bo veger bo malên xwe ji aliyê grupên çekdar ve li Efrîn û gundewarên wê gelekî berbelav bûye. Welatî jî ji ber wan kiryar û binpêkirina raserî astangî û metirsiyetên.